Kurdistanê ye. Ji navê danûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro heştê Tebaxê, Cotmehê 2025 çarşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 em ê nûçeyên nîvroj pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Navenda Ragihandin û Çepemeniya HPG bi daxuyaniyeke çar fermandar û gerîlayên azadiya Kurdistanê bi bîr anî. HPG têkildarî nasname û awayê şehadeta gerîlayan ev agahî parve kir. Endamê Komîteya Navendî ya PKK û Konseya Fermandariya HPG Şervan Cîlo Gever, hevriyên me Kerîm Avareş û Şervan Perwer 16 Hezîrana 2023 an, Milîtanê pêşeng ên PKK Ronî Baz Gever jî bîstê Tirmeha 2023 an li herêmên parastina yên medyayê di êrîşên dewleta Tirk a dagirker de şehîd bûn. Em van egîdên gelê me yê welatparêz, heval Şivan, Ronî, Kerîm û Şervan ên ji nîvê dilê xwe derxistine bi hurmet, hezkirin, hesret û mînnet bi bîr tînin. Di şexsê heval Şivan û Ronî de tevahî şehîdên xwe yên ezîz bi bîr tînin û dilsoziya xwe bi wan re careke din radigihînin. Ji malbatên hêja ên hevalên xwe yên pêşeng, di serî de xelkên berxwedêr ên Gever, Amed û Kobanê yên bi welatparêzî û serhildanên xwe bûne sembol û tevaya gelê Kurd ê welatparêz re sersaxiyê dixwazin. Xelkê me yê Geverê, heval Şivan û Ronî bi çanda esîl mezin kirin û berê wan dan têkoşîna azadiya Kurdistanê. Heval Şivan 30 salan bê rawestan ji Zagrosan heta Soran, ji Erzurumê heta Qandîlê, ji Kobanê heta Şengalê, ji Xakurkê heta Zapê li her devera Kurdistanê têkoşiya. Ji şervaniyê heta fermandariya tîm, taxim, yekîne, herêm, eyalet, saha û sewk îdarê di gelek astên hêzên me yên parastina gel de wezîfe girt ser xwe. Koordîneya berxwedana dîrokî ya Kobanê, fermandarê saha Şengalê, endamtiya fermandariya sewk îdarê ya herêmên parastina medyayê kir. Heval Şivan ê pratîsyen û taktîksyenêke xurt bû, xwe gihand wê şerefê ku bibe endamê Komîteya Navendî ya PKK û Konseya Fermandariya HPG. Heval Ronî jî weke şoreşgereke profesyonel 17 salan ji bajarên Bakurê Kurdistanê heta metrepolên wê, ji zindanan heta çiyayên Kurdistanê li gelek qadan têkoşîneke bênaber kir. Weke ciwaneke zane, rêxistinkirî û rewşenbîr kolan bi kolan, tax bi tax bi canbaxşane xebitî. Bi aqil, hewldanî, ezim û keda xwe hê di ciwantiya xwe de bû rêberek. Demeke dirêj bi berpirsyartiya Koordînasyona Komelên Ciwan kir û pratîk û sekna xwe, bawerî, hezkirin û hurmeta hevalên xwe bi dest xist û weke endamekê Komîteya Navendî ya PKK pêşengî kir. Heval Kerîm û Şervan jî ji Amedê û Kobanê bi ciwaniya xwe beşdarî nava refên têkoşînê bûn. Her du jî bi rihê feda yê Apoyî beşdarî têkoşînê bûn û hevalên welê pak, durust û wêrek bûn ku ji bo azadiya Rêbertî û gelê me şer kirin. Bi pratîk û jiyana xwe weke mîlîtanên Apoyî navê xwe li dîroka têkoşîna me nivîsandin. Fedayên egîd ên xelkê me yên Geverê û pêşengên partiya me PKK, Heval Şivan, Ronî, Kerîm û Şervan bi dilsoziyeke mezin a bi Rêber Apo re xwe bi çek û rex kirin û hatin naskirin. Di salvegera komploya nehê cotmehê de van hevriyên xwe yên esîl bi bîr tînin û em ê bi bîranîna wan li dijî komploya navnetewî bi awayeke bi bandortir têbikoşin û Rêber Apo azad bikin. Di serî de xelkê welatparêz ê Gever, Colemêrg, Wan, Amed û Kobanê. Em bawer dikin ku wê tevahiya gelê me li gorî nav û dengê wan van lehengan pêşwazî bike. Divê ciwanên Kurd, Şivan û Roniyan ji xwe re mînak bigirin, xwedî li têkoşîna xwe û wezîfeyên demê derbikevin. Em careke din bi bîranîna şehîdan dibêjin, em ê meşa xwe ya Rêbertî û Kurdistana Azad teqez bi serkeftinê tacdar bikin. Nasnameya şehîdan wiha ne, Yunus Demir, binasnav Şivan Cîlo Gever, navê dayik Ayşe, navê bav Mustafa, li Şemzîranê ji dayik bûye û 16 Hezîrana 2023 an li Herêmên Parastina Medyayê şehîd bûn. Cumhur Korkmaz, binasnav Ronî Baz Gever, navê dayik Fatma, navê bav Murad, li Geverê ji dayik. dayik bûye û dehê Tirmeha 2023 li Herêmên Parastina yên Medyayê şehîd bû. Demhat Baytar, bi nasnav Kerîm Avareş, navê dayik Nazîme navê bav Vahîd li Amedê ji dayik bûye û 16 Hezîrana 2023 li Herêmên Parastina yên Medyayê şehîd bû. Fadil Abdî, bi nasnav Şivan Perwer, navê dayik Sewlî navê bav Îsmaîl li Kobanê ji dayik bûye û 16 Hezîrana 2023 li Herêmên Parastina yên Medyayê şehîd bû. Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK'ê ji bo salvegera 27emîn a komploya navnetewî ya nehê Cotmeyê daxuyaniyek da. Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK'ê di şexsê şehîdên çalakiyên hûn nikarin roja me tarî bikin ku li dora Rêber Apo bûn xelekeke ji agir, şehîdên doza azadiyê hemû bi bîr anîn. KCK ragihand komplo yek ji operasyonên herî tarî yên li dijî gelan ên dîrokê ye û hêzên komploker bi zimaneke tund şermezar kir. KCK diyar kir ku Rêber Apo ji bo pêşîgirtina li kûrbûna şer û pêkanîna çareseriya demokratîk a pirsa Kurd berê xwe da Ewropayê, lê belê bi komployeke navnetewî bersiv ji vê hewldanê wî re hat dayîn û ev rexne kirin. Komploya nehê Cotmehê weke operasyoneke navneteweyî hate plankirin û bi cîh anîn. Ev pêvajoya ku bi dîlgirtina Rêber Apo bi encam bû, di serî de ji aliyê Dewletên Yekbûyî Amerîka, Îngilîstan û Îsraîlê, ji aliyê hêzên navneteweyî ve hate meşandin. Armanca esasî ji komployê ew bû ku şerê Kurd Tirkan sor bike, Rojhilata Navîn bixe nava rewşeke ne aram ku salên dûv dirêj dewam bike. Lê xeta berxwedanê ya bi dirûşma Hûn nikarin roja me tarî bikin li dora Rêber Apo hate avakirin, 27 sal in vê planê pûç dike. KCK bang li wan hêzên di vê pêbextiya mezin de cih girtin kir û got, Hêzên ku tevlî vê komployê bûn dev ji van armancên xwe berdin, komployê dewam nekin, rexnedayîna xwe bidin, di mijara çareseriya pirsgirêka Kurd de bi roleke pozîtîf rabin. KCK destnîşan kir ku li gel tecrîd, îşkence û sîstema qirkirinê ya ku 27 salan di pêvajoya Îmraliyê de lê hatiye ferzkirin, Rêber Apo têkoşîneke mezin meşand û got, Pêvajoya ku îro bi navê Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk dest pê kir, encamek ji vê hewldan û têkoşîna Rêber Apo ye. Lewma bi serxistina Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk re wê armancên komploya navnetewî bê pûçkirin, çareseriya pirsgirêka Kurd û demokratîkbûna Tirkiye û Rojhilata Navîn bê pêkanîn. Berpirsyareke dîrokî ya gelê me û hêzên demokrasiyê ye ku vê rastiyê baş fêm bikin û piştgiriyê bidin hewldanên Rêber Apo. KCK bi bîr xist ku pêngava azadiyê ya cîhanî ya ketiye sala duyemîn veguheriya têkoşîna hevpar a hêzên pêşverû û gelan a cîhanê û got, Em dikevin salvegera duyemîn a pêngava azadiyê ya cîhanî ku weke parçeyek ji têkoşîna li dijî komployê dest pê kir. Divê di sala duyemîn a pêngava azadiyê ya cîhanî de azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bê pêkanîn. Divê ev yek weke armanca bingehîn bê dîtin û li ser vê bingehî têkoşîn li her derê bê bilindkirin. Koordînasyona KJK'ê jî têkildarî berxwedana Rêber Apo ya ku 27 salan daxuyaniyek da. Koordînasyona KJK'ê di daxuyaniya xwe de nivîskî de ev tişt diyar kir. Di sala 28 an a komploya ku nehê Cotmeh 1998 an bi îtîfaqê qirêj a navnetewî hate destpêkirin de em berxwedana birûmet a ku Rêber Apo 27 sal in dijî sîstema qirkirinê ya Îmralî dimeşîne silav dikin. Di şexsê heval Aynur Artan û Mehmet Xalîd Oral de em hemû welatparêz û hevrêyên xwe yên ku li dijî komployê bi şiyara hûn nikarin roja me tarî bikin xwe kirin xeleka ji agir bi rêzdarî û minetdarî bi bîr tînin. Em soza xwe dubare dikin ku xeyala wan a Rêbertiya Azad û Kurdistana Azad pêk bînin. Rêber Apo di nava sîstema qirkirinê ya Îmraliyê de bi têkoşîna xwe hêza qezenckirinê ya têkoşînê nîşanî gelê Kurd û hemû gelên bindest daye. Rêber Apo li dijî sîstema înkar, îmha û îşkenceyê her kêliya xwe bi têkoşîna li ser navê mirovanê û pêngavên ku riya jiyana azad û birûmet vedikin derbas kiriye. Bi komploya navneteweyî re ku bi pêşengtiya Dewletên Yekbûyî Amerîka, Îngilîstan û Îsraîlê kete dewrê, sîstema kapîtalîst a kûreyî di şexsê Rêber Apo de li dijî hebûna Kurd cure her cure êrîşên şerê taybet ê qirêj xiste dewrê de. Di serî de jinên evîndarê azadiyê, hemû gelê me bi berxwedan, bi rûmet û Rêber Apo li dijî van polîtîkayên şerê taybet li ber xwe dane, her tim li qadan bûne û bi dengeke bilind daxwaza xwe ya azadiyê vegotine. Jin dizanin ku komploya qirêj a nav neteweyê herî zêde li dijî wan pêk hatiye û her tim daketine qadan. Bi dengeke bilind dilsoziya xwe bi Rêber Apo re û daxwaza xwe ya ji bo azadiyê vegotine. Têkoşîna li dijî komployê têkoşîna li dijî koletiya jin û mêr e. Lewma weke jin tahmûla me nemaye ku em kedkarê herî mezin ê jiyana azad e Rêber Apo di nava sîstema îşkenceyê ya Îmraliyê de bibînin, em bang dikin ku ji bo pêşxistina civaka azad, paradîgmaya demokratîk, ekolojîk û azadîxwaziya jinê de her qada jiyanê de ava bikin. Ji bo bibin hevriyên komînalîst ên Rêber Apo hîn zêdetir xwe rêxistin bikin û ji bo serkeftinê bi dil û can bixebitin. Girtiyên hepsan bi munasebeta salvegera komploya navnetewî daxuyanîk dan raya giştî. Girtiyên ji doza pkk yên di girtîgehan di girtîgehên Tirkiye û Kurdistanê de dimînin di salvegera komploya nihê cotmeyê daxuyanî da. Daxuyanî li ser navê Deniz Kaya hat dayîn. Di daxuyaniyê de wiha tê gotin, Kurd bi pêşengtiya Rêber Apo 28 sal in bi dirûşma hûn nikarin roja me tarî bikin li dijî komploya navnetewî li ber xwe didin. Têkoşîneke bi rûmet û bênaber dimeşînin. Ev têkoşîna bi armanca azadiya Kurdistanê di heman demê de xwedî armanca demokratîkkirina Tirkiye û Rojhilata Navîn e. Di heman demê de têkoşîna herî zehmet, herî bi wate, herî rast û herî mafdar a dîrokê ye. Em careke din vê têkoşîna azadî û mirovanê ya 28 salan ku li ser xeta fedayî dewam dike silav dikin, şehîdên xwe yên leheng bi hurmet bi bîr tînin. Di têkoşîna sala 28 an de ji hevriyên xwe yên li zindanan û gelê xwe yê li ber xwe didin re serkeftinê dixwazin. Ji bo meşa li dijî komployê banga tevlîbûna hat kirin, Platforma Saziyên Demokratîk bi munasebeta salvegera komploya navnetewî ya nehê Cotmeha 1998 an li dijî Rêber Apo daxuyanî dan. Daxuyanî li avaniya Rêxistina Dem Partî Amedê hat dayîn. Li vir Hevserokê Dem Partiya Amedê Abbas Şahîn axivî got, Gelê Kurd hebûna xwe ispat kiriye. Berî 28 salan Rêber Apo bi komployê anîn Îmraliyê. Li Îmraliyê tecrîdeke giran hat ferzkirin, lê belê tecrîd nikaribû têkiliya Rêber Apo a bi civakê re qut bike. Em ê di nehê cotmê saet di 16 û sihan de li qada Şêx Seîd bi dirûşma bi Rêbertiya Azad ber bi civaka azad ve meşê li dar bixin. Em bang li tevahiya gelê xwe dikin ku tevlî meşê bibin. Aktîvîsta Tevgera Jinên Azad Têja Gulîstan Sarili jî ev bang kir. Em ê di nehê cotmê de li qada Şêx Seîd heta Balıkçılar Başiyê meşê li dar bixin. Ji bo tevlîbûna meşê em bangî jin, ciwan û pîran dikin. Ji bo jiyaneke demokratîk û azadiye girtiyan werin qadê. Nûnera IPWNW Gîsel Panter got, Azadiya Birêz Abdullah Öcalan ezmûna hiqûqê ya Tirkiyeyê ye. Nûnera Navenda Lêkolînên Qedexekirina Çekên Kîmyewî Gîsel Panteker derbarê komploya nihê Cotmeh û armancên wê de bersiv da pirsên nûçegihana Jin Newsê Melek Avcı. Gîsel Penteker têkildarê armancên komploya nihê Cotmeh ya li dijî Rêber Apo ev nirxandin kir. Komploya li hemberî rêzdar Abdullah Öcalan hatiye kirin di esasê xwe de li dijî tevgera gelê Kurd bû. Ev komplo bi agahdarkirina Ewropa û Amerîkayê pêk hat. Bi domdarî Gîsel Peteker îşaret bi tecrîdkirina Rêber Apo kir û got, Difikirin bi tecrîdkirina Abdullah Öcalan wê karibin gelê Kurd bêdeng bikin. Lê fikrên wî îro bala hemû cîhanê dikişîne. Abdullah Öcalan riya çareseriyê pêşkêş dike. Riya çareseriyê jî modernîteya demokratîk e. Ev paradîgma dikare şerê Rojhilata Navîn diqewime bi dawî bike. Gisel Penteker bal kişand ser pêvajoya heyî û pêwîstiya mîsogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Azadiya Abdullah Öcalan ji bo çareseriya aştiyane ya pirsgirêka Kurd û demokrasiya Tirkiyeyê geleke girîng e. Dema em tecrîda 26 salan li ber çavan bigirin hiqûqa navnetewî ezmûnek. gelek ciddî ye. Li gorî min, mekanîzmayên mafê mirovan ên Ewropayê vê mijarê baş nanirxîne. Li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê amadekariyên şer têne kirin. Hevseroka Meclisa Taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Havîn Silêman derbarê êrîşên hikûmeta Şamê ya demkî yê li hemberê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de axivî. Hêvîn Silêman pêvajoya piştî hilweşîna rejîma Baas nirxand û wiha got, Di aliyê zîhniyet, pergal û rêveberiya welêt de guherînek nehatiye kirin. Li gel vê daxwazên gel nehatine nehatin bi cih anîn. Di aliyê olî de hewldanên radîkal û olî neqedandin. Krîz her diçe giran dibe. Krîz û kaos herî zêde di qada jinan de tê jiyîn. Beriya dorpêçê pirtûkên ku îslama radîkal vedigotin hatin belavkirin. Tiştên tên jiyîn nîşaneya şerekî mezin e. Ger li gorî peymana dihê Adarê tev bêgeriyane wê rewşeke wisa nedihat bejiyîn. Yekê Nîsanê de Ji bo her du taxan hevdîtin hatin kirin. Çarçoveyê vê hevdîtinê de li hev kirin. Lê em dibînin ku li gorî peymanê tev nagerin. Dewleta Tirk jî ji vê rewşê berpirs e. Di bicihkirina çeteyan de perwerdekirina çeteyan a li her du taxan de destê dewleta Tirk jî heye. Piştî peymana dehê Adarê me komîteya xwe ava kir. Lê ji ber jin di komîteyê de cih digirin qebûl nakin. Hêvîn Silêman wiha dawî dike. Di serî de Tirkiye û gelek welatên din parçeyên vê rewşê ne. Niha tiştên tên jiyîn yekser girêdayî tiştên li Bakur tên jiyîn e. Tirkiye dixwaze li li Rojava Kurdan tune bike û heman awayî dixwazin li Bakur jî wisa bikin. Ji bo Rojhilata Navîn ji vê kaos û krîzê derkeve divê guh bidin Rêber Apo. Divê em berê xwe bidin Rêber Apo. Kampanya Sêşeme na ji cezeyê darvekirinê re di hefteya 89 de dewam dike. Kampanya ji hêla girtiyên siyasî yên 52 girtîgehên Rojhilatê Kurdistan û Îranê ve hatiye destpêkirin van gihandiyan van agahiyan parve dike. Ji yekê cotmeha 2024 an vir ve 1695 kes hatine darvekirin. Dîsa ji destpêka sala 2025 an vir ve jî 957 kes hatine darvekirin. Kampanyayê bang li hemû rêxistinên mafê mirovan kir da ku piştgiriyê bidin girtiyên siyasî. Hêjayî bibîrxistinê kampanya sêşema na ji cezeyê darvekirinê re ji nehê çile 2023 an ve li hemberî cezeyên darvekirinê ji aliyê girtiyên siyasî ve tê birêvebirin. Her roja sêşemê girtiyên siyasî dikevin grevê de. Belê godan ji me nûçeyên îro pêşkêş kirin ana xatirê we dem baş.